Diyarda kesên bi temen mezin yên nezewicî yan jî el-unûsa weko tê naskirin. Ev diyarde di dema niha de bi rengekî berfireh di civaka me de peyda dibe û bi taybet piştî ku xort bi rêjeyek bilind koçber bûn û dema ku krîza Sûrî derbasî sala xwe ya çaremîn bû, rêjeya keçikan giha 60 ji sedî û rêjeya xorta giha 40 ji sedî di destpêka sala 2014 de û ev rêje di dawiya sala 2000 de 49 ji sedî bû ji rêjeya keçikan û rêjeya xorta 51 ji sedî bû. Gelo nêrîna civakê ji vê diyardê re çi ye? Keça Kurd di civaka me yê Kurdî de wextê anis bimênê, di bahweriya min de wextê bi şehade bê yan mihnek destê wê de hebê, carê meselen wextê xwe bi şehda xwe dagirê, bi mihna xwe dagirê, bere guhê xwe nedê ti kesî ino wela ez mam anis di mala bavê xwe de xelas jiyan di çavê min de hate girtin. Enuset bi wî çavê lê nemeyzênê. Ez didê wê me ji ber ku însan nacih bê di çi warî de bê wê nacih bê. Gelek guhortin ketiye di nêrîna civakê de piştî ku rêjeya vê diyardê bilind bûye. Enûsê di mujtemeyê me yê berê de lê dimeyzandin hemû kesî lê dimeyzandin weke ku yanî niqda wê dikirin tiştekî selbî bû di mujtemeyê de zû bi zû teqebûl nedikirin li anis dimeyzandin ke ey şexis tanî tesîr nefsiya wî dikir yanî weke bê Teamuleke ewî pê re dikirin. Bes anha ez dibêjim di vî mujtemeyê me yî niha de enûsê yanî bêhtir tetewur çêbûwa, tefkîra xelkê hatiye guhertin, keçik û xort zû bi zû bi zewacê nafikirin ji ber heyata zewcî tefkîr gelek jêr e. Gelo keçika ku temenê wê mezin û nezewicî be, wê çawa bikarê ku bandora vê diyardê li ser jiyana wê neke? Heger em bêjin maye di malê de mêr nekiriye ne mana wê jiyana wê hema hemî tarîbûn û wendayî û bêhêvî bibe jiyanê dikarê bi keda xwe, bi xebata xwe, bi çalakiyê xwe jiyana xwe dagirê, dikarê bi xwendinê dagirê, dikarê bi nivîsandinê dagirê, dikarê di komelekî de cihê xwe bigirê, dikarê di komînekî de cihê xwe bigirê û bi rê ve bibê xebatekî bikê ew valehî bê dagirtin. Heger mînê bêkar û di binê malê de bê wê ji xwe Mînê ber destê jinbavê yan mînê ber destê jinbirê yan mînê ber tenê dêwbavê xwe ev hinekî wê wê bêşînê wê mînê wê bi xwe bi hesê hema her kêm e. Gelo riyên çareseriya vê diyardê çi ne da ku civaka me jê xilas bibe?